malan. Okey. Şev ro me lêdan dixwar û Mesîh dibêje dijminê xwe hez bikin. Ev însanê ku rûmeta min xistiye binê binê linkê xwe de, şev ro min xistiye. Ez çawa karim dijminê xwe hez bikim? Tu karî wî min re şîrove bikî? Him, okey. Nika bi xwe hes nû tu hez ji dijminê xwe kê ne nû yekî li ser rêkê tu girt tu kuta kir dibe ez hez te dikim. Tune wane. Dîfa en nefs tu ji ber xwe ve dîfa kê muşkile tune ne guneh e. Dîfa ku lê xwe bikuje jî. Tadey namîsê te kir lê xwe bikuje jî muşkile tune. Amo tu kê bi xwe herê êrîş kê, kê bi xwe herê hicûm kê êrîş kê fehev guneh ji te re. Ev Mesîh naxwaze. Divê ew bi te re ne baş e tu xwe baş bik. Ew te tehdîd dike êkê te bikuje û te nizam çi bike divê ban min ke ez ê êqil disêrikim. Ew bi te re pîs kar dike tu vê re baş kar ke. Mesîh vê dixwaze. Ji ber vê dibe ino hejê ke heta tu vê tiştî vê tiştî vê re kar ke. Nexwe 1400 sal îslamî hatî dewletê me welatê me xwe dewleta me nîne. 1400 sal miletê me nav zordariya misilmane maye. Gerek dînê xwe gerek ola xwe veşartin û hêja 1400 sal nêzîk ne dûr. Me Kobanî me dî, me Efrîn jî me dî. Ew e çawa dibe ku em wan însanê ku mafê me nizanin, kultura me nizanin, saygî zimanê me nadin. Ama ev xelet e ku em îro em bêjin em dizmênê xwe hez bikin. Ez zanim ino navê çi ya ino dînê İslamê pir tiştê nabaş kir. Bi me re. Em vê tiştî ber em zanin. Û em bi zûrê şûr kirin Misliman. Em kirin Misliman ji bo em xizmecî bin ji wan re. Ne inu em werin dew û em bi zûrê şûr kirin Misliman. Em kirin Misliman ji bo em xizmecî bin ji wan re. Ne inu em werin dewletê bixwazin. Ne inu em li Efrînê YPGê çêkin û sîlahê rakin û li hember dewletê Îslamê bisekinin em wilo bikin wekî niha dibe li Efrînê rast e. Hatin hûn çi dikin? Hûn xizmecî ne li ba me. Hûn hatin li sîlahê rakin li hember me bisekinin. Hatin derbas bûn û milet dixopînin, milet dikujin. Bira ez ê ez ê zêde te nagirim ji ber ku ez dişixulim eva xelasiya me ne bi mismantiyê ye ne bi mesîh re ye ne bi Na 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 Mesîh Xilasiya me, xilasiya me çekê me de ye ji ber ku em xwedî çek bin, em ê bibin xwedî mal. Na na na. Xwedê Xwedê herbê ji te naxwaze. Xwedê Mesîh şand ser erdê, Mesîh kir qurban ji ber te li ser xaçê û riwa sisiyê jî Mesîh rakir ezmana. Ji bo gunehê te gî ser te rake. Eger te baweriyê xwe bi peyvê Mesîh kir. Te baweriya xwe peyvê Mesîh kir tu xilas dibê. Te baweriya xwe peyvê Mesîh neke fe guneh ji te re. Ê bira em herbê nakin, herbê ev ji me re dikin. Mecbûr e ê ku me re herb dikin em ê herb bikin. Em ne em nika em nizanin bêjin. Okey okey. Însanê ku werê me bikujî em hezkirinê lê nakin. Ê erê ez jî tişta dixwazim tu eleqetê xwe û Xwedê vo baş bikê û Xwedê ê bi te dê. Xwedê quwetê bi te dê. Xwedê kanê deqakê da Kurdistanê bi te dê. Hema em eleqetê xwe bi Xwedê re baş bikin, Xwedê rast re, ne Xwedê dibêje her ji ber min vo herbê bike, xelkê jar jî ke, ew Xwedêya şeytan e. Ew ne ne lazim e ji me re, ew Kurda ji hev dike. Belê. Hezkirin lazim e. Hezkirin lazim e, milet bi hezkirinê de mezin be. Tamam ser çavan. Mesîh te biparêzê. Ser çavan, saet xweş.